Abdüselam Şanlı, Rehber TV. Birîna bixwîniya ümmetê Qudüs. Siyonîzma çeteya terorê herêma Rojavaya Filîstînê di sala 1948 de û herêma Rojhilatê jî di sala 1967 de li ber çavê ümmetê xist bin îşxala xwe. Piştî dîrokê ev îşxala di rûpelê xwe yên reş û tarî de qeyd kir, bi ser serê ümmeta İslamê de gelek bela û musîbet bariyan. Siyonîstan di alîkî de ji bo xurtbûnê bi Müslümanan re tîcaret kirin û di aliyê din de jî weka marê kor jehra xwe di birayemên Müslüman de vala kirin. Lewra wan zanî bûn ku Qudüs qelb û dilê Müslümana ye. Lewra azadiya Qudsê azadiya temamî Müslümana bû. Bindest û êsîrbûna wê jî perîşanbûn û zilleta ümmetê bû. Bi awayekî meriv dikare bibêje ku qedera ümmeta İslamê girêdayê qedera Qudsê ye. Bi wendabûna wehdet û biratiya ümmetê re gelek nirx û muqeddesatên İslamê jî wenda bûn. Êdî Siyonîstan îşxala xwe îlan kirin. Di erd û xakên ku şûna nig û lingên pêxemberan lê heye de xwîn û zilm û sitem tu carî kêm nebû. Qudüs guherî birîna bixwîniya ümmetê. Êdî destana fetha Qudsê ji teref Selhatîn Eyyûbî ve hew tenê de kitêbên dîrokî de dihatin xwendin. Nêwiyên Dawudî ji bo îşxal berfereh nebe û namusa ümmetê ji teref Siyonîzmê ve neyê xera kirin, bi kevir û kevkaniyan mücadela xwe ya dawa Qudsê berdewam kirin. Di mücadeleya Qudsê de carna dê cesedê kurê xwe, carna jî zarokan cesedê dê û bavê xwe hemêz kirin. Di aliyê din de jî hêzên korewî ji ümmetê re lorînên xewa xefletê lorandin û ümmetê bi hevdû xistin. Piştî îşxala Qudsê û ji destçûyîna wehdetê bi ser Müslümanan de derd bi ser derdan de bariya. Di heyama ku rewşa Qudsê û ümmetê wiha bû, Siyonîzm û çeteyên ku piştgiriya wan dikirin ji bo îşxalê berferehtir bikin, her tim hîle û desîseyan çê dikirin û gavên îşxalê yên mezin avêtin. Roj hat, askerên îşxalker êrişên dijwar rast kirin û bi sedan Filîstînî şehîd kirin. Roj hat, mal û xanî hatin talan kirin. Roj hat, nirxên İslamî û namusa ümmetê hatin binpê kirin. Herî dawîn jî sefaretxaneya xwe barê Qudsê kirin, Qudsê wek paytextê Siyonîstan îlan kirin. Piştî ev bûyerên hanê, êdî munafiqan jî nîfaqa xwe bi zelalî derxistin holê. Lewra êdî ne Ömerê kurê Xetab hebû, ne jî Eliyê Kerrar. Hîleyên bi salan berê çêkiribûn, ji ber tefrîqa û bihevketina ümmetê di salên dawîn de munafiq û Siyonîstan yek bi yek xistin rewacê. Belê, dişûna ku ji bo azadiya Qudsê li hêviya Selhatînan bê sekinandin, divê bi şuûra Selhatînî hereket bêkirin. Wexta dawa Qudsê hat derdkirin, biratî û wehdeta ku di erteşa Talut de hebû di nava ümmetê de hat tesîs kirin, wê çaxê bêşek wê azadiya Qudsê bi kevir û kevkaniyekî Dawudî bibe. Meriv dikare vê bibêje, riya azadiya Qudsê jî bi wehdeta İslamî û bi şuûra Selhatînî mümkün dibe. Ey birayê me Müslüman, hêz û quweta me Müslümanan baweriya me ye. Pêxemberê me ku di hedîsên xwe de xêr û bereketa Qudsê bi zelalî dibêje, kerem dike ku Müslümanekî bergendî deh kafira ye. Me ev hêza hanê bi wendabûna wehdetê ji desta. Naxwe tê fêm kirin ku azadiya Qudsê di destê me Müslümana de ye. Heger Müslüman di vê çarçoveyê de nexebitin, wê çaxê wê berpirsyariya vê zilletê û xwîn û zilma hanê Müslüman bibin. Hew tenê bi şermezarkirinê kar û şoğl naqede. Hewcê wek qumandar Selahaddîn gavên emelî bênavêtin. Siyaseta bi Siyonîstan re neriya çareseriyê ye û hewcê neyê kirin. Hewcê welatên İslamê di alîkî de ambargoyên giran bi ser Siyonîstan de bidin sepandin, di aliyê din de jî ji bo şuştina Qudsê ava gulan bibin qibla ewila Müslümanan. Qudüs li hêviya berpirsyariyên me ne. Hewcê her kes li gor quweta xwe ji bo bidawîbûna îşxalê gavan bavêjin. Hewcê Selahaddîn ber bi Qudsê ve biçin, dayîkên ümmetê jî ji bo şuştina Qudsê ava gulan amade bikin. Êdî kêr giyaştiye serhestî. Gelo wê ev zilma Siyonîstan û îxaneta emîrtiyên Erebên Yekbûyî, rejîma Suûdî û hinek welatên İslamî hetanê kengê berdewam bike. Ew ê çavê me hetanê kengê li derî be ku gelo wê Selahaddînek bê ya na. Em dizanibin ku ji bo Qudsê em tev Selahaddînin. Hewcê em Selahaddîn bibin. Ey birayê Müslüman, êdî qîrîna zarok û dayîkan erd û ezman hejandiye.
هر در عردنگاری و عالم اسلامی بخصوص فلسطین گوهری عردا کربلایه ورن ام ببراتیه بدنگکی و بحلمککی بر بقوم جهو و حرکت بکن کفر یک ملته وقتا لهم بری ما ایریش و ظلمان دکن ما جدا ناکن نابیجن که او سونین یانجی شیعین یانجی خودی مذهب و قومکی دنن دبیجن مسلمانن یعنی او ما یک دبینن حوجه ام خوشی یک ببینن و ام لدجی وان مجادله محمدی بردوام بکن جخوا جغینی ویه که چاره که میا دنجی تنیه